Doktor Welîd Şêxo, siyasetmedarê Kurd ji Almanya ji bajarê München li gel min e. Doktor tu bi xêr hatî. Me niha dîmenên avakirina komelgehan, mustewtanan li Efrînê belav kirin. Gelekî modern çêkirine ji Tirk û Ereban re. Tirkmen û Ereb. Doktor, ziyana avakirina van komelgehan di pêşerojê de çi be wê? Êvar baş kak Dilbixûn. Ez spasiya Rûdaw dikim ne cara yekem derbas dibe hindirî ev mestewtenatna. Belê ez spasiyê we tevayî dikim karmendê Rûdaw ku yekem mestewtena li Efrînê ava bû bi navê Besme nêzîkî gundî Şadêrê. Hew jî dan reya giştî û ev jî tiştekî rastî balkêş e, spasiya we carek din dikim. Xeterê va mistewtenatna di paşerojê de gelek mezin e. Ji ber ku ew mistewtenat tên avakirin taybetî ê ji bo Filistîniya ku Filistînî li Efrînê bi cih bibin, ew tu welat wan tune wan ji niva bizêvirînin cihê wan î kevin. Yani nimûne du mixeyem nêzîkî Şam hebûn, mixeyem Yermûk, mixeyem Filistî. Hew bi tewawî li Efrînê niha ew mixeyemet niha. Yani xelkê mixeyem Yermûk û xelkê mixeyem Filistî bi tewawî xwe li hundirê Efrînê niha bi cî bûne. Ijmarê va mistewtenatna bi taybetî ne bes Filistîniya çi Erebê deverê din bin ê Dêra Zorê û ê Himsê û ê Ğûtayê her wisa ê gundê Dihemê ijmar giştî 80 mistewtenat hîro li hundir çiyayê Kurd ava bûne. 80 mistewtenat Heger mirov bibîne yanî wekî niha di raporê we de jî hat ziman di nebera 250 malbat heta 350 malbat yanî em bibin wek ereb dibin bil mutewesit em bibin wesetiyên 300 malbat di hundirê her mistewtenakê de 80 mistewtena yanî em behsê 24,000 malbat dikin Û em zanin xelkê ereb jî û xelkê rojava jî zaroka pir çêdike. Hem em bêjin her malbetek pênc ew şeş kesê xwe hebin, yan em behsê 144,000 mirov îro bi cih bûye di hindir mustewtenata de kek û dil bûbê. Ev ne tenê, ev ne tenê. Em tiştê din jî bînin ziman, Efrîn 366 gund in, heft şar in, heft bajar in. Ev gund ne serî sedî û bajar e tevayî, serî sedî 60 jî bûne xelkê em bên muhacirî va ji va grûpê di yanî Erebî, Filistînî û Tirkman û wina. Yanî hîro em behsê 800 hezarî xelkê xerîb di hundirê Efrînê bi cih bûne dikin. Yani behsa ew metirsiya me behs dikir metirsiya guhartinê demografî metirsî derbas kirî bûye faktek li ser erdê û hev jî paşerojê jî Belê. Doktor, aha. Gelekî zehmet e Baş e. çareserî kî Ev mayîna van van kesên hawirde kesên ku li wê derê hatine bicîkirin mayîneke demdirêj e. Meselen eger pirsa Sûriyê çareser bû ew ê venegerin cihên xwe? Ez bawer nakim Filistînî vegerin cihê xwe ji ber ku wek min got berê li muxeyemata bûn. Erdê wan, welatê wan tune bûn. Yanî ev ê bi cih bibin li Efrînê de. Ya ez ez di vê baweriyê de me. Lê ên din mesela Erebên din, Erebên Tirkmenên din, Erebên din yên ku birine li Efrînê bi cî kirine? Kak Dilbixwîn, çîrokê di hundirê Efrînê de ne mesele mirov ne mihacir hatine Efrînê. Xelk bi zorê çek guhartina demografî anîne bi kar di hundir çiyayê Kurd de. Yanî ew mirovê bi çek werê bi zor û zorê hîro jî berdewam e ji xelkê Kurd, malbatê Kurd ji malên wan derdixin. Yanî wekî Şiyê û dever din û pir gunda jî ev çîrok rojanî Biya wekî em bêjin miselselekî rojanî xelkê ji mala derdixin bi zorê çek filan. Ê ez bawer nakim xelkê bi çek wa bên niyet xelkê î Kurd ji malê wan derxê niyetê wî hebe jî vegerê malê xwe. Ez vê nikanim wekî psîkolog vî jê re yanî bersivekî bidim. Baş e. Kî li pişt avakirina van komelgehan e û armanca wan çi ye? Erê dibe em vê jî hûn zelal bikin kî ne. Îl piş va avakirinê va komelgehan tevavî bi giştî yan em ê sereke bibên munezemat ew dezgehet Îxwan Mislîmîn va tiştî bi kar tînin û î bi şek bi rêkekî dîrekt para didê û va tiştî ava dikê ez dikarim hin kewînim ziman komela Cûd ji Kuwêtê Di komele Tirkiyê hene yek Avad yek Anda. Navenda Dawa Îslamî li Karaçi, Pakistanê. Balê xwe bide heta Pakistanê. Munezema ku wan heye navê wê Faizan Global. Yanî muesesakî bo faydanata çêkirine ela esas. Ê hew jî para didin ji bo ev komelgehna wan ava kirin. Ê din ê Filistîniya El Eyş Bîl Keramê. Ez nizanim ev çawa nav lê kirine Eyş Bîl Keramê û tê tiştekî bêhurmet, bêkeramet erdê xeyrî xwe tu cê bistînê û tu werî mala li ser ava bikê. Em kanin pirsê te bi yek bersiv bidin, Îxwan el Muslimîn wek munezemakî navnetewî li piş avakirinê va komelgehan e, bi taybetî bi serkêşiya hikûmeta Enqerê û partiya AKP'ê. Doktor, niha ev komelgeh, ev mustewtene li ser erdê hikûmetê têne avakirin yan jî li ser zeviyên xelkê têne avakirin? Bi xwe tu erd hikûmetê li Efrînê nîne. Erd ne hene nav lê dikin erdê Cemîyatil Felahiyê. Eva ê hew jî ê xelkê wir in. Yani tu erd ê hikûmet wekî hikûmet li Efrînê nîne. Ev erd ne hinek jê teb'an ne tev de hinek jê ev erdê Cemîyatil Felahiyê berê nav lê dikirin li Çiyayê Kurd Ew erdna dibin û li ser ava dikin. Ê duwem jî zêtûn xelkê jî distînin, ew xelkê penaber bûye çûye Şehba, çûye dever nidin, î hatiye Ewropa, erdê wan distînin û derin zêtûna hildikin û ev malna li ser ava dikin. Yanî her du proje berdewam in. Ne ku dikirin, xesb dikin yanî, xesb bi zorê dibin. Ti erd nekirîne, ti erd nekirîne û kesî nefirûtiyê. Kes ez ez Kurd û bi rastî ev tiştî ez wek dibê canê xwe ji wan re dî dinim gel xelkê me Kurd destê xwe ji erdê xwe bernadê, erdê xwe nafiroşê, çavê wan re musan dikim ev tiştekî pirî baş e. Mala te ava, gelekî spas Doktor Welîd Şêxo siyasetmedarê Kurd ji Almanya ji bajarê München.